çalakiyeke bi rengê gotûbêj bidin meşandin û em bi wê re hevdîtinekê bibînin. Ji ber vê jî rojeva me an plansaziya me vê gotûbêjiyê destpêkê em ê bi xêrhatina birêz Emîne Hisên Elî bikin. Wê ew destpêkê li ser naveroka lêkolîna xwe bi me re parve bike, lêkolîna wê çi ye? Bi rastî lêkolîna min ya master bû, îsal par bû min dest bi master kir, master ê têkiliyên navdewletî bû. Li Zanîngeha Barcelona min xwend, zimanê îspanî û katalanî û îngilîzî bû. Min wek dibêjin research behs yan jî lêkolîn li ser rola rola jinan piştî şerê Sûriyê li herêma ku di bin kontrola Kurdan û bingehên cuda de li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Bingeha vê lêkolînê yan jî qayda wê esasî ser karên akademî û hevpeyvînên bi kesan re min tê. Du aliyan lêkolîna xwe dest xist yanî yek alî gelek girîngî dayê li çawa jin di hêza leşkerî de xwe îsbat kir him weke leşkerî him weke di parastinê de weke ewlekariyê de û hem jî çawa di civakê de jî ji her du aliyan de lêkolîna xwe çê. Mijara edaletê. Mijara herî giring jî zaten di Rêveberiya Xweser danê Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî û Rojava danê bi taybet mijara edaletê ye. Ji ber esasê her sîstemekî edalet e. Edalet çiqa xurt be sîstem bi vî rengî wek gotî şer'iyeta xwe û wek gotî qebûlkirina xwe di civakê de û di navnetewî de dê bê isbatkirin. Cihê şanaziyê ye. Belkî şopandin û xebatên heval Emîne Hisên û gelek jinên ku derheqê Şoreşa Rojava de tekoşîn û xebat kirine tê şopandin. Lê bernameyekî bi vî rengî me re karibe rast bi rast nîqaşekî berfireh ser xebatê jin yê Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî nîqaş bike. Cihê kêfxweşiyê ye ku her kes karibe ji nêz ve xebatê jin bişopîne. Carek din em him xebatê wê, proja wê him jî diyariya wê em pîroz dikin ku karîbû dengê jinên Rojava û xebatê xwe bikî yek ji cîhanê bi gişî re bide naskirin. Bi rastî wek beşê jineolojî di zanîngeha Rojava de em dibêjin em zanistek bi çavê jinê zanistek nû ava bikin. Îro ro ev zanista hanê sereke lêkolînê digire dest. Karê lêkolînê pir girîng e ji me re wek em dibêjin bahisekî sosyolojî di nav civakê de.